بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. Kanê şefî'ê pir wefa, kanê Muhammed Mustafa. Kanê gelo şahê letîf, kan bejna wek şibhê elîf. Mesken dinê û rewza şerîf, kanê Muhammed Mustafa. Gülüm mezesi Muhammed'in nefesi, Cebrail talebesi, zamanın son nebisi, zamanın son nebisi. Dünyayı şereflendirmesi o kadar büyük bir coşkuyla kutlanıyor ki artık meydanlar bile dar geliyor. Nitekim 2 gün önce Diyarbakır'da da gördük. 1 milyonun üstünde insan Resulullah sevdasıyla bir araya geldi. Ve sizlere soruyorum, bugün bu topluluğu bir araya getiren acaba mevki midir, mal hırsı mıdır, makam mıdır, para mıdır? Hayır. Tu zaf kotî ma vîrê nebi, Çew ma çinyo tirawet ey nebi. Tu zaf kotî ma vîrê nebi. Vata gur ketna pez, hon bizanin pezî diferqizînin. Her yek alîkî da terû, alîkî da dibû, o daha yek dikeve nav wê da dibe, yek wê da dibe. Kesî ber Xweda kes neaniye, kesî ber pêxember kes neaniye, kesî negotiye, di vî dönemî de eybe are ji me re, kesî negotiye, eger va dîn, Bismillahirrahmanirrahim, hetanî bi Rabbin Nas, serê Kur'anê de hetanî binê Kur'an. Ey serwerê cîhanê, ey ezîz û nazenîn, ey eşq û xemla dila, tu yî ji ber heyat û jîn. Ey serwerê cîhanê, ey ezîz û nazenîn, ey eşq û xemla dila, tu yî ji ber heyat û jîn. Ey xwedî exlaqê xweş, pir bi şan û şerefe, ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ve davasına sahip çıkan mümin kullarından eyle. Ya Rabbi sen onu bize rehber ve önder olarak gönderdin. Ondan başka yol gösterici, ondan başka rehber tanımıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Bêjimar hemd û senayê qelb û can em didin bo xaliqê kewn û mekan. Wî bi însan daye zanîn ba kerem, xwendin û hem hikmet û ilm û qelem. Evvel û hem axire Rabbi azim, hem alim û hem kerim û hem rahim. Pir şîrîn bû berî dilê bavê xwe.